Çi tew tu li bîra min, tu dilê min, welatê min. Hesrete ji mir se bibînim, te ramûsim ey derdê min. Dûrim ji tew tu li bîra min, tu dilê. Ji xwe min gotiye ez diçim rast rast ez diçim ser goriyê va şehîda bi rastî gelek Dost û hevalên şehîd ketina Xwedê cihê wa cinet bike. Ey derdê min hîn bîna xate welat derneketî ji pozê min bîranîna te tim berê çav gêra nebarê li milê min hîn bîna xate welat Derneketî ji pozê min bîranîna te. Ev demek dirêj ez ev heye ez bawer im neh salî min ez nehatime. Cara yekemîn e ku ez têm Rojava. Hestekî ez çawa bêjim wextê gava mero çav esayîşê xwe bikê yanî û ez bejna xwe li ber va şehîda tewênim rastî bi asta xwîna va şehîda ev Ev cêha rêzgar bûa û ez hestekî ez nikarim bidim zanîn bi rastî. Hatina me bi rastî zêdey wilo zêdey wilo min tehmûl nedikir bi rastî em bi miletê xwe re bi rastî ez lêborîna xwe dixwazim ku ev dema dirêj lê wek gotî îltîzamat ne min jî hebûn mesela em bêjin hemwelatî meselê wilo. Lê spas ji Xwedê re ew jî çêbû. Lê vê dê min yara xwedî, min cana xwedî. Ahîng jî wê hebin 100% ahîngek me heye roja dûa ji cejna Qurbanê û haziriya yek dûyê dî ez bawer dikim ew ne hîn 100%. Çênebûne. Projeyê neh di sê stran hene single ez ê ser wa bişoxlim. Karin hene ez ê li vê derê bikim û ez bawer im heger ne wek asta stranê mî berê bê heger ji wan ne xweştir bê wê ne kêmî wê astê bê. Lê ez bawer im heta bîstê mehê ez bawer im ez ê li vê dê bim. Te wez kuştim wake helê ay lê lê û lê lê.